Dema xweş be, em bi beşeke din ya Rojava Rojhilat bi hev re ne. Ew bû 79 roj ku li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê, li Belûcistanê, Azerbaycanê ser hildane. Kurdistanî wekî şoreşa jinan bi nav dikin, bi slogana Jin, Jiyan, Azadî pêşengiya şoreşê dikin. Îranî jî û gelek kesê din jî wek şoreşa Jîna ya keça Kurd Jîna Emînî ku şehîd bibû wek şoreşa Jîna bi nav dikin. Belê 79 roj e şoreş dewam dike, ser hildane. Îro jî ji bo sê roja greva giştî ya seraserî hate ragihandin. Dikandar dikana venakin, karger naçine ser kar, xwendekar boykot dikin, çalakiya pêk tînin, karmend û şofêr û her wisa hemû kes beşdarî wê boykotê dibe ku berî niha demekê berî niha propaganda hatibû kirin, daxuyanî hatibûne dayîn, bangewazî hebûn ku piştgiriyeke xurt bidin wê çalakiya ku wê roja 5, 6 û 7ê wê mehê pêk bê ku li Îranê li gorî dîroka hetawî, dîroka tavê rojên 14, 15 û 16ê meha Azerê ji re dibêjin. Pêk tê ji bo piştgiriya xwendekara bû, xwendekarê zanîngeha ku rastî eşkencê tên, gel jî bi wî awayî piştgiriya wê çalakiyê dike û beşdar dibe. Belê di wan şert û mercên Îranê de ku ambargo heye, dorpêçek heye, xelk rewşa xelkê ne baş e di aliyê aborî de, lê dîsa jî beşdarî wê çalakiya grevê dibin, ew fedakariyeke mezin e. Li aliyekê bersiveke xurt e ji bo rejîmê, ji bo Îranê. Îranê digot ku wê kes beşdar nebe ji bo ku bişkîne, ji bo ku sis bike jî. Daxuyanî de got me polîsên irşad, polîsên geştê irşad jê re dibêjin bi farisî an jî hin kes dibêjin polîsên li dijî fesadê ku bi xwe fesada herî mezin, bêexlaqiya herî mezin e. Gotin ku me rakiriye, me hilweşandiye ew sazî. Wek hûn dizanin eynî polîs bûn ku keça Kurd Jîna Emînî kuştibûn. Ew polîs dibêje hatine fehskirin, hatine hilweşandin, sazî hatiye hilweşandin û Îran dibêje em ê qanûna hicabê ji nû we serrast bikin. Dixwest pêşiya wê çalakiya gel bigire û çalakiyan sis bike. Çalakiyê di cîhanê de jî deng veda ku Îran bi wî awayî daxuyaniyek daye, ew polîs hilweşandine, ew sazî hilweşandiye. Çav li rê bû ka gelê wê çi bersivê bide, gel wê sis be, bisekine an na. Lê gelê Rojhilatê Kurdistanê, Belûcistanê, Azerbaycanê, Îranê û Gîlanê bi wî awayî bersiveke xurt da. Ji Îlamê Kirmanşanê bigire hetanî Urmiye û Mehabadê dikandaran dikan venekirin, çalakiyeke xurt pêk anîn. Çav li rê ye ku dema êvar dibe êvar jî çalakiyên girseyî, çalakiyên di nava kolanan de bêne lidarxistin. Ji ber ku di serî de li 22 herêmên paytexta Îranê, li 22 herêmên Tehranê, Li dehan taxên Tehranê ciyê çalakiya bi rojan e tê belavkirin, tê reklamkirin, tê gotin, tê nasîn ku li wan taxa, li wan ciya wê çalakî pêk bên. Li 10 herêmên Tewrêzê, navenda Azerbaycanê li 10 herêmên bajarê Tewrêzê bi dehan taxan cî hatibûne vegotin ku çalakî wê pêk bên. Li dîsa li Rojhilatê Kurdistanê ji xwe li hemû bajaran li kuçe û kolanan bi rojan e, 79 roj e Serhildana çalakî pêk tên. Belê li Rojhilatê Kurdistanê ew çalakî wê sê roja dewam bikin wekî greva giştî ku dikanan venekin wê xel neçe ser kar. Ew jî bersiveke xurt e ji bo rejîma Îranê ku dibêjin Mesela me ne tenê hicab e, mesela me ne tenê rakirina rûpoşî û rûseriya ye, meselaya me azadî ye. Ji ber wê yekê jî gel dibêje ta azadiyê, heta azadiyê slogana dibêjin azadî, azadî, azadî. Ev jî vê yekê nîşe dide ku gel bi biryar e wê şoreşê bi ser bixe ku ew jî ne kême 79 roj e li ser piyane çalakiya li dar dixin. Ji gelek bajarên Rojhilatê Kurdistanê, Îranê dîmen tên ku dikandaran dikan girtine. Gelek saziyan bang kiribû ji bo beşdariyê, yek ji wan jî Navenda Serhildana Gel ya Şoreşa Kurdistanê ye ku bang kiribû bi awayekî girseyî ji bo xwedîderketina li Şoreşa Kurdistanê, xwedîderketina li Şoreşa Rojhilat beşdarî wê çalakiyê bin û her wisa li Rojhilatê Kurdistanê Alternatîfa partiyên aşbetal ku li Başûrê Kurdistanê kon vedane û rûniştine aşbetal kirine, gel bi xwe alternatîfa wan diafirîne. Îro li kolanên Rojhilatê Kurdistanê ku mirov dinêre, rêxistinên nû, saziyên nû xwe bi rêxistin dikin derdikevine holê. Wekî zarokên agir, ciwanên şoreşger, komîte û konseya kolanan. Rêxistina Kurdistanî gelek partî û saziyên bi wî awayî xwe bi rêxistin dikin û ew jî wekî alternatîfa partiyên aşbetal ku şoreş bi xwe xwe nû dike, şoreş pêşengê xwe diafirîne bi wî awayî tê şirovekirin. Ew rêxistin her rojê ku diçe zêdetir xurt dibin, bihêz dibin. Wisa xuya dike ku wê Şoreşa Rojhilatê Kurdistanê alternatîfa partiyên aşbetal bi xwe biafirîne, wê pêşengê xwe bi xwe derxe pêş û bi wî awayî şoreşa xwe bi ser bixe ku pêşengiya wê şoreşê jin û bi taybetî xwendekarên keç yê li zanîngeha û pêşengî dîsa zanîngeh dikin ew jî Faktoreke din e ku heta niha ew şoreş li ser piya maye li ber xwe dide. Belê em ê bişopînin hûn jî eger dixwazin ji nêz ve rewşa Rojhilat nas bikin, bizanin çi ye, bibine endamê kanala me bişopînin. Anca eger hûn naxwazin bibine endam, lînkê li cem xwe bigirin, car cara werin ziyaret bikin, bibînin ka li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê çi diqewime. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad. Jin, jiyan, azadî. Azadî!